Belê temaşevanên hêja em ê berdewamiyê bidin vê bultena xwe. Li aliyekî din jî Desteya Tenduristiyê ya Kantona Firatê bi armanca dabînkirina dermanan û hêsankirina kar û barê nexweşan dermanxaneyek vekiriye. Dermanxane destpêka meha Tebaxê bi navê Şehîd Leyla li bajarê Kobanê hate vekirin. Desteya Tenduristiyê ya Kantona Firatê diyar dike ku deriyê wê dermanxaneyê 24 saetan ji welatiyan re vekiriye. Her wiha eşkere dike zêdetirî 1300 cureyên dermanan li dermanxaneyê hene. Li vê derê dimnî seydelî sêm navba me hene. Her bi navbakê de muhasibek û seydelanî seydelê îdare dike. Seydelî teqrîben 24 saetan e vekirî, sê saetan royê tê girtin, di saet heşt de heta saet 11 û nîv de. Bi heşt em kom bin em ê bikin dermên di ey wext de tê xwestin. Bi xisûs li dermên hewalî 1300 derman teqrîben nûh sinif derman di vir de heye. Hîn teban kêmasî pir e welakîn bîma eno seydelî nîye teqrîben meheke bî vebî hîn kêmasî pir e em hewil dikin pêşerojê de em em bikin vê niqsî. Esar ba me nîzamî ne muntizm in û mundibt in yanî ez serî ku lazim e were tê de firotin em difiroşin. Dixwazim bi riya Televîzyona Rojava spas bikim Desteya Tenduristî a Herêma Furatê ku va seydeliya ji me re vekir. Yanî pir xweş bû va seydelî. Yanî însan hê wedê xwe te'ban e, însan hê nikare dermên bikire. Bes nêm dermanî derve û vir nabe yek. Yanî pir nehfê li milet dike. Îşte hîcar jî mesela derman hene tê de kêm e. Em dixwazin em derman hîn warê ji me re.